Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistanê bi alîkariya Dezgeha Avan ya Xêrxwazî li gel Dezgeha El Welîd ya Ragihandinê xuleyeke perwerdê ya pênc rojan vekirin. Em jî weke dezgeha Welîd, weke dezgeheke ragihandinê me jî dixwest em jî divê di wî warê ku di vê qonaxa ku em tê de dibirin ke Kurd em karibin tiştekî biqedimîn ji miletê xwe re, ji ji va kesê ku di warê ragihandinê de çixulin heya em karibin em wana tiştê ku em karibin em wan pêş xin ji bo bi taybetî di warê xwe de bişixulin. Te dî berî niha me gotibû jî û ev qonaxa hanê gihişt gelekî jî ne ê kesê xirîcê cemaetê ragihandinê bin ketine war de çixulin ev bi hacet bû yanî haleke îdtirarî bû. Lakin tiştê ji me metlûb bû ke dezgeheke ragihandinê em werin xizmetekê biqedimê ji vî miletê here em wa pêş. Û bêhtir ji si kesî beşdarî vê xuleyê bûn ku li ser peyama nûçegihan û taybetmendiyê wî di nav kar de rawestiyan. Spasiya mamoste Welîd dikim yanî me elmand ino karê peyamnêr çi ye û sîfatê wî çi ne û karê emelî ser erdulwaqe çi ye. Çaxê tu dipirsî em bêjin enwan istifhamî. Ti enwanê te me te te istifhamî ye. Baş e. Û hêjiyaye em bi bîr bînin ku ev xuleya duduyan e ji alî Sendîka Rojnamevanên Herêma Kurdistanê de bi rê ve diçe ta ku mîdyakar bêhtir sûd wergirin ji van perwerdan bi şêweyekî zanyarî û akadîmî. Em weke dezgeha Avan bi rastî li vê derê me gelek karê hewarçûnê kirin lê me dît ev mîdyakarê me yê hatî vir jî ew jî yanî civat nehalo yan tişt nehalo dewre nehalo xule nehalo ji ware gelekî peywist e. Fa me xwest em jî tişekî bi alîkariya mamosta Welîd dezgeha Muesesel Welîd û Sendîkeya Rojnamevanê Herêma Kurdistanê jî em spasiya we jî dikin ku derî û dilê xwe ji me re vekirin. Yewm Eid Newroz. Temam tem îhtiyal. Tevî rewşa zehmet ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê lê dîsa mîdyakarên Rojava li vê derê bi rengekî hembiz tevlî xuleyên mîdyakarî dibin ji bo di dema pêş de û di pêşerojê de karibin nûçeyeke rast û dirist pêşkêş bikin û bi rengekî profîşonel ji bo bernama Ark Can Bapîr Hewlêr.